6 ساڵ و 9 مەه و 5 ڕۆژ کۆدەکە 1407 ڕۆژی ئەف حەرد و خۆرتێن کورد دەستێ ئەبوو حاتم شەقرە دەبوون. محەممەد عەلا سعید ئیبراهیم و ئازاد عەبدولکەریم عوسمان di zindana Silûk de li Girêsipî bûn. Xwepêşandanek malbatê hêsîra Nimawdiya Ela derneketibe. Girtina kurê wê ew pîr kir. Bavê wî jî êşilê ket û mir. Hesreta dîtina Ela pêre çû gorê. Ela nû dema ku derdikeve bi mirina bavê xwe dibihîze. Dev ji me berda zû çû. Min gelkî dixweste zû bîr me spêr xwînim bi rastî. Elhamdülillah. Dîrok duwazdê cotmeha sala 2019 bû dema ku Tirkiya êrîşî herd û bajarên Kurdan li Girêsipî û serêkaniyê kir. Grupa Ehrar Şerqiyê jî ku ser bi wî welatî vebû li ser riya Amfor Azad û Ela digire. Eman hepsê di 7 sala ez û Azad tenê. Bi rastî Hûn tenê di xurfakê em tenê di xurfakê de bûn. Hûn bi hev re di odakê diman 7 sala. 7 sala em tenê man. Rojê xwe çîro derbast. Me rojê xwe gelkî giran derbas kirin. Yani di weqtê derbas bûn yani pişkî din mêdî min bana. Banê kirinê Ebu Hatim Şeqra. Do medî sibeha. Hat cem Slav me kir. Got îro hûnê derkevin. Em ê cemaetê me we bigîn Heleb. Cem cemaetê we elaqat. Hevdê vê mehê xebera xêrê ji Ela û Azad re hat. Azad jî azad bû. Azad bavê 3 zarokan e. Dema ew hat girtin, ev jîna wî ducanî bû. Minewwer tê dunyê û bavê wê hêsî re û tişkî li ser nizanin. Niha ew 7 salî ye û ev cara yekê ye wî dibîne. Rastî neva nas dikim, ez nevayê mezin nas dikim rastî. Keçika xwe mezin ez vê nas nedikim. Heya biçûk ez nas bikim. Fasîlê gon ser destê we hatin girtin kî bû? Fasilê Şerqiyê bû. Ehrar Şerqiyê bû. Hatim Ebu Şeqra bû. Ebu Hatim Şeqra. Xwe sûretê xwe wergirt wê demê çiqî zehmet bû. Valla zehmet bû bes em daîf bûn. Em am çi bikin tiştê me dernedkir. We yeqîn dikirûn bên berdan. Rastî me yeqîn nedkir. Xanima Azad jî dema dibihîze ku hevjînê wê dirê de ye, hina xwe nerim dike û hev demjimêran dîlanê dike. Ya ku bi salan e ji bendemayînê newestiya ye, ji dîlanê jî nawesta. Di heman roja kuştina Hevrîn Xelef sekretêra Partiya Sûriya Pêşerojê û dema ku wan wekû karmendên beşa tenduristiyê derman bar dikir, Ela û Azad tên girtin. Fermandarê Grupa Ehrar Şerqiyê jî ku navê wî Ehmed el-Hayis e, niha di Wezareta Beravaniya Sûriyê de pileya Emîd wergirtiye û ew rêveberê lîwaya dêra zorê ye. Lê di roja dawî de dîsa Ela û Azad dibîne û daxwaza lêborînê ji wan dike. Vivian Fettah, Rûda û Qamişlo.